Dîsa jî tirs heye. Bi rastî derbarê wê de jî gerek e yek bêhtir hîna jî hezir bê bi her tiştê ku nihakê em dikin. Derbarê tedbîrên we wekî xweparastin ku ji aliyê we ve wekû deste hatine bidestxistin êdî wê ti hilmetên paqijiyê li Qamişlo û bajarên din hebin diktora? Niha destpêkê weke ku bêjin ji aliyê xweparastinê gerek bû destpêka wê de teban me çû duh ferîqê ma li cem malbata vî kesî bûn. Heme tiştê pêwîst ji we re hate kirin. Teban rewşa her kesî jî baş e ji bo ku em karibin yanî em şîrove bikin vê jî. Bi rastî gelkî mutawin bûn aîla wî nake. Testa tişt hemû karê jî çêbûn hemû jî selbî bûn. Yanî ev jî tiştekî gelkî baş e yanî em bêjin kes ji malbata wî pê neketiye tenê Ehleke wî jî di nexweşxanê de ye ew jî rewşa wê nexuya yanî îhtîmala ne korona be hîna agahî negihaye me. Ji ber wê yanî bi şekil am rewş ji aliyê malbata wî ve gelkî baş e. Ema wekî dî yanî em karin bêjin gereke tedbîrên me bêhtir zêde bibin. Halek li cem me derketiye halek li cem me derketiye ji bo wê em mecbûr in em tedabîrê xwe hîna girantir bikin em hîna bêhtir biştênin em yanî em nizanin jî ka ê ev Halat nedîhene nînin teban xuya nake teban me şifa wetanî jî ji ber ku ew bi me re nakeve tekîliyê de îhtîmala halat nedî jî hebin wî nake negotibin. Yanî ev jî di riya siha alemî re me nas kir. Derbarê aliyê paqijiyê wa de teban weke ku hûn zanin hemle jî hîna mustemir re paqijî jî hîna çêdibe di hûn li çemê Ceqceq bûn û li aliyê Cum'ayê bûn jî di wir de jî gelek yanî teban paqijî li wir çêdibû jî û him jî taqîm jî niha vê demê hîna berdewam e. Û hîna ji wê berdewam bike heta ku hemikî xilas bikin. Herî dawîn agahî derketinan ku hene ku xizmekî an mirivekî vî kesê ku bi koronayê miriye diktora bi heman vîrusê ketiye. Çiqas ev agahî rast in li cem we? Yanî ino hinekî dî hene pê ketine. Yek ji malbata wî. Erê niha min got, min got yek ji malbata wî di nexweşxana wetenî de ya Qamişlo de ya. Ema negotine hîna rewşa wî çi ye bi rastî yanî tevî hinekî tekîliyê me û nexweşxana wetenî ne gelekî baş in. Yanî guman li ser wê heye ku bi korona be diktora biborîn. Mumkin e mumkin e yanî korona be jî mumkin e tiştekî dî be jî yanî belkî nexweşiyeke dî be jî belkî nema nexweşîka sedrî be jî bi tebit em nizanin malbata wî jî tiştek negot diho. İşte îro wê Îro wê wê biçin binerin ka rewşa wê nexweşê jî çi ye, ew jî yek ji ehla wî ye. Wê meyzên ka rewşa wî çi ye û li gorî wê nake em ê îdî karîbin bêjin çi ye. Heyva Sor a Kurd di daxuyaniyekê de birêz Raperîn got ku peydabûna rewşeke bi ketina vîrusa koronayê jiyana karmendên tenduristiyê dixe metirsînê de. Dema ku pêşwaziyê li rewşên wiha bikin ji bo vê babetê hûn çi dibêjin? Bi rastî ji xwe ê herî ku belkî tirs ser wa hebe yanî ê herî xeterî ser wa hebe ji xwe karmendê tenduristiyê ne weke em zanin ew bi rû bi wa re ne bi va bi va nexweşê koronayê re ne heme ciha jî yanî û him him jî li cem me yanî ev nexweşê ku di wir de wefat kiriye û kes pê nizane îhtîmala mezin hinekê nîzîkî wî jî bûbin û ne bi yanî bi ber ku nizanin ino korona ye bi rengekî ne wiqayetê nekiribin tiştek meselen cil û Tiştê ji wa re pêwîst li xwe nekiribin, îhtîmala mezin yanî rewşa wa jî di xeterê de bê. Û him jî yanî heme karmendê tenduristiyê ê ku malata nexweşê wilo dikin bi rastî yanî ew jî cihê xeteriyê ye ji wa re jî. Ji ber wê gerek e yanî her kes jî tedabîrê xwe yê wiqayî ê di vî alî de bibe. Berî niha jî me jî heme Yanî me ev tişt gotiye, gereke her karmendê tenduristiyê jî û hemû nexweşxane û her kesê ku muxalit bê ji nexweşa re ha korona bê ha yanî tiştekî dî bê jî gereke tedabîrê xwe yê wiqaî bi şekil kamil bibin. Doktora hatiye ragihandina wekî tê gotin jî ku çend rewşên bi ketina koronayê li nexweşxaneya Dirbêsiyê hatine bicihkirin. Beriya niha jî gotegotên vî rengî derketibûn pêş hûn çi dibêjin ji bo vê yekê? Bi rastî gelekî em bêjin ev mesela yanî menhake dî menhake dî sancî menhake ne baş bû. Ew kesê ku çûne nexweşxane Dirbêsiyê ew ne ji bo ne inu korona bûn û ne halatê korona bûn ew halatê muştebeh bûn arad ser wana kê eynî arada bûn û berî demekê jî teban me gotibû me gotibû inu ev nexweşxane me amade bikin ji bo rewşa korona heger hinek îştîba ser wa hebin. Anê heta ku yanî tesbît bû inu korona li wa heye û eynayê ji wa re pêwîst e, wî taximê wa bibine nexweşxana Dirbêsiyê. Lê mixabin miletê wir jî. Him jî ê li wir ser rêveberiya wir jî bi rastî gotin ku nû heya me jê nîne bes heya her kesî jê hebû. Ev her sê halatê di wir de jî teban halatê îştîbah bûn ne korona bûn dîsa têstatê wa çêbûn û selbî bûn û ji nexweşxaneyê derketin yanî hinekî bes arad me wilo muşabih in weke ku em dizanin aradê korona gelekî muşabih in ji arad me dî re yanî ji ber wê yanî xeterî heye û guman jî ser gelek halat e. Ser medyaya civakî xelkê wê herêmê nerazîbûn nîşan dan. Got, Eger tiştekî wisa hebe û nexweş li Dirbêsiyê hatibin bicihkirin, rewşa wan dikeve metirsîneke mezin de. Doktora, ji bo bankên xelkê em bibêjin, hûn dixwazin çi nameyê bibin, bidin? Erê, niha kê ji bo yî bangê xelkê bi rastî me dest pê kir. Wextê ku me ev hemla teware dest pê kir, me got jî ino nexweşxana Dirbêsiyê yê ku ji nexweşxanê ku amade ne ji bo yî nexweşê korona. Teban em nikarin bêjin wela yanî rewşa ehlê Dirbêsiyê di xeteriyê de ye. Yanî rewşa ehl nedî meselen ne di xeteriyê de. Mane ev meseleke ji her kesî ve girêdayî ye. Em hemû dîsa yanî em ehlê vî welatî ne. Çê nabe em bêjin wela em yekî ji Qamişlo îstiqbal nakin. Yanî em yekî ji Hesekê îstiqbal nakin. Mane Her ev nexweşxanê me ne û mecbûr in wana kê bi kar bênin. Niha bi rastî tiştê ez dixwazim bêjim wan û kes nekeve tirsînê de ji ber ku hemû tedabîr têne standin. Yanî nexweşî di xurfa xwe de deriyê wî lê qufilandiye, kes derbasî cem wî nabê ille bi cilê jê re yanî ê ku muxesses in ji vî tiştî re ille heme tedabîrê xwe yî wiqaî bistêne, kes nêzîkî wî nabê, heme çopa wî tiştê wî bi rengekî tenduristî yanî bi rengekî sehî gelekî tê şewitandin. Yanî ne got û ev jî wela hema kî werê mê wa derbas bikin û mê nexweşiyê belav bikin. Tiştê wilo nînin taban em jî icraatê xwe distênin bilekesî yanî nexweşxane jî yanî ya herî munasib bû ji vî tiştî re ji ber wê me ew bi kar anî. Maseya krîzê ragihand ku ew ê munawebeyan ji aliyê Yekîtiya Bizîşkên Herêma Cizîrê ji xwe û Desteya Tenduristiyê bêne çêkirin di warê vekirina munawebeyan taybet yên eşea bêjin mekanîzmeya vekirina wan kengî dest pê dike û li ku derê ne? Niha li her bajarekî me got ji ber ku taban ev jî hate çêkirin ji ber ku hacet me dît meselen bi sûretê eşea gelek caran nexweşxane dua de hemû sûret nîne yanî ne wadih derdikevin mexabir jî û tehalîl jî her tim ê yanî hemû tehalîl di nexweşxane de çê nabin û ca ê îsafî lazim dibin gelek cara yanî ê sûretê îsafî lazim dibin him jî ê vêya dî lazim dibin ê Tehalîlê îsafî lazim dibin. Ji ber wê jî me jî me got me got bila bila ev jî li her bajarekî yek bi yek were vekirin. Şekil tenawubî taban û li bajarê Qamişlo li bajarê Hesekê bi me eno mezin di do di dua bi şekil tenawub werine vekirin. Ku karîbin xizmeta milet bikin taban. Ji bona nirxan we ti komîte wê hebin em bibêjin ji bo şopandinê vê van navendan û mexberan? Taban yanî komê me yê şopandinê hîna jî nesekinîne û berî niha jî nesekinîne û heta niha jî yanî em bêjin komê me yê şopandinê li heme nexweşxana digerê li heme merakiza digerê çi tiştê ku yanî seydeliyata bê li wekî dî bê ê ku niha vekirî hemil wa digerin şopandina es'ara wa jî dikin. Ev jî ev mexabir û merakizê eşaa jî taban ev jî dimnê dimnê cihê ku wê êna wê êne şopandin di di komê em bêjin ê şopandinê ê ku min hakê ê ku berê jî hazirin taban û niha jî hîn ser karê xwe ne. Nêteke we heye Doktora Raperîn ku hûn îyadeyan an ku klînkan bi vê sîstema munawebeyan vekin yan? Ê zanê em hîn ha taban nesiba na disba ez bawer im ez 20 heyvê hezir xilas dibe wî çaxî heger hezir temdîd bû wî çaxî bi biryar ne nû heqê va îyadata de mumkin e were standin yanî. İşte ew jî bimêne cihê nîqaşê di masa krîzê de. Dixwazim bêm ser mijareke din ew cihazên ku ji aliyê Başûrê Kurdistanê ve yê PCR hatiye şandin bo Rojavayê Kurdistanê test gelo li ser wê hatine çêkirin di nehatibin çêkirin wê kengî ew test li ser wê bên çêkirin kengî dest pê dike? Di xîlala rojekê an di cuwa de yanî bilkitîr heta em bêjin sibena dest be wê ev Cihaz bikeve fealiyetê de bikeve xizmetê de hîna ji ber ku kadrê me xwe serê deribêne hîna xilas nebûye tedrîba wa jî ji ber wê ev her du roja wê xalis bê wê keve xizmetê de û her tiştê ku yanî mesela testatê ku lazim bin wê êne çêkirin tê de. Yanî heta nîna tu test li ser wê nehatine ceribandin bibêjin. Na, ji ber ku hîna di di warê perwerdekirinê de. Tedrîb serê dikirin. Belê. Erê rast e. Doktora Raperîn dixwazim bi vê pirsê jî bi dawî bikin. Ji xwe piştî nêzîbûna bi dawîbûna qedexeya hatûçûnê îhtîmal heye ku hîn û hîn ev qedexeya hatûçûnê em bêjin were dirêjkirin taybet piştî metirsîne li ser herêmê û peydabûna yekem rewşa koronayê. Gelo wê bê dirêjkirin qedexeya hatûçûnê yan? Ev taban ev biryar masa krîzê tê çêkirin lê em jî li gorî rewşê em ê biryarê bigirin. Yanî heger hewceya me hebe xaseten piştî ku haletek derket hûn jî dizanin belkî bêhtir hewce hebe ino em dirêj bikin. Him jî ev biryar di masa krîzê de tê standin yanî rojek di rojê dî berî ku taban hezir xilas bê wê beyanek di vê meselê de derkeve. Spas ku tu tevlî me bû gotinek dawî em ji te bibihîzin. Gelek spas ji bo we jî. Bi rastî tenê ez dixwazim bêjim berem her kes yanî di vê vê krîzê de em bi hev re bin di heme tiştê ku ser erkê me tê çêkirin him jî milet jî him jî em jî him jî hemû karmend em bi hev re bin ji bo em karîbin vê tiştî derbas bikin. Spas Doktora Raperîn Hesen Hevseroka Desteya Tenduristiyê li Herêma Cizîrê ku tu tevlî me bû. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de guhdarên me li hêviya me bin. Piştî vê navbera ku min niha li cem kontrolê rawestin, xeleka xwe ya gulava sibehê bore berdewam dikin.